Sedemên herî serekî kêmbûna hişyariyê di nav welatiyan û ciwanan de û nîzanîna metirsiya vê mijarê tevî ku bûyerên xeniqînê dubare dibin. Lewma ez sedema serekî vedigerînim bo kêmasiya hişyariyê. Hinek nikarin zarokên xwe kontrol bikin, hinek malbat giringiyê nadin mijarê. Tenê ji wan re dibêjim kurê min neçe avê û giringiyê nadin vê mijarê, lewma zarok jî hest li metirsiya mijarê nakin. Hinek kes hene ku vê mijarê pişt bûh dixin yan jî xemsarî û bê eleqeyê nîşan didin. Divê ez bizanibim ka kurê min li gel kê diçe û tê, kengî diçe û kengî vedigere û diçe ku derê. Heta eger heza wî ya avjeniyê jî hebe, hewzên avjeniyê û xulên fêrkirina avjeniyê hene. Heta ku hez ji avjeniyê bike, bila biçe hewzê di demên diyarkirî de ku ji bo malbat û zarokan in. û li wir rizgarker û gelek tiştên din hene ku wî ji xeniqînê diparêzin û mirov kurê xwe yan xwe ji dest nede. Kêmbûna elektrîkê û germahiya zêde ji sedemên herî giring in. Xelk diçe ber çem. Hewa germ e, liwalên mukayîf û elektrîk nînin. Ji ber vê yekê gelek kes berê xwe didin avê. û mixabin zarok zêde diçin avjeniyê û dixeniqin. Gov nedana hişyariyên ku ji aliyê kesên bi van hûrgiliyan re eleqedar dibin ve tên dayîn. Avjenîkirina li cihên ku ji bo avjeniyê nehatine veqetandin, her wiha rewşên xemsariyê ku li cem me çêbibin. الدفاع المدني يجب أن ينشر Divê berevaniya sivîl çanda metirsiya çem belav bike û li dibistan û navendên çandî xulan li dar bixe ji bo belavkirina hişyariyê di vî warî de. دورات في المدارس في المراكز الثقافية Ji bo xwe ji xeniqînê û metirsiya çemê feratê biparêzin. اتقاء الغرق وخطورة نهر الفرات. Me hin tedbîr wergirtine di nav wan de hebûna xalên rizgarkirinê li ser perê çem bi amadebûna tîmên noqavaniyê û keştiyên rizgarkirinê. Lê di vê heyamê de ji ber birînbûna asta ava çemê Feratê di dema borî de û leza herikîna avê metirsî di avjeniyê de heye. Li seranserî parêzgeha Dêrezorê çil û heft bûyerên xeniqînê hatine tomarkirin ku 26 ji wan di navbera tîmên berevaniya sivîl û welatiyan de hatine rizgarkirin û piraniya bûyerên mayî yên mirinê zarokin.